Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 20. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesör Doktor Abdülaziz Hatip. Hadîsa 248. An Muawiye radıyallahu anhu qal, ş Muawiye hate naql kirin, dibêje mij pêxemberê semi'tu minen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme mij pêxemberê Xwedê seh kir kelamen nefe'eni Allahu bihi me hin çend kelimeyî ji pêxemberê Xwedê seh kir gel min feyde ji wa dît. Me dît pêxember semi'tu yequl semi'tuhu yequlu me dît min seh kir pêxemberê Xwedê hûlî digota İnneke iza teba'te rîbete fi'n-nâsi efsedtehum. Te casûsiyê derheqê insana de bikî, yanî ew halên wê nepandî, xefî, te hilxewişînî ku wî çi kir, wî ço çê kir, welî te halê wê nepandî, xefî hilxewişînî, tê we bibî fesadê. Tê we bibî fesadê, tê we bikî dirû, yanî lazim e insan hur bin. Mesela we heş ku pêxemberê Xwedê we heş ku alimên me dibêjin nehnu nehkumu bizzawahir wallahu yetewella serair. Em gura zahirê insana lazim e qerarê derheqê insana bidî, vêca batinê wa ew tiştê halê we ye xefî ew bi xema Xwedê ve. Xwedê hesabê bipirse ka qenc ka xiraf. Vêca te casûsiyê derheqê insana bikî, halê insana hilxewîşî, halê we ye nepandî xefî, tê we bibî fesadê. Fe innî la ettebi'u rîbete fîhim. Vêca Muawiye dibêje ev xwe jî pey halê we xefî nakevim fe ufsidehum. Da qena ez we nefesidînim. Ez we çêkime ez ê we bifesidînim. Manî me Muawiye hukûmdar bî. Yanî hukûmdarê dewleta Emewiya bî. Vêca bêje me ev ji xwe re kiriye adet ez casûsiyê derheqê kesê de nakim, halê kesê nahilxewişim. Hedîsa 249. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Semi'a udhunaya hatanî ve basara eynaya hatanî. Va her du çavê min dît, va her du guhê min seh kir. Exeze biyedeyhi cemî'an bi keffeyil Hesenî ewil Huseyn. Pêxemberê Xwedê aleyhisselam bi her du destê xwe, her du destê neviyên xwe ya Hesen ya Huseyn. Êdî êqîn qewî teredudê dikir rawî, yanî destê wî re girt ve qedemeyhi ala qedemê Resûlillah sallallahu aleyhi ve selleme her du lingên Hesen ve ya Huseyn ser lingê pêxemberê Xwedê bî. Destê re girt lingên wî danîn ser lingê xwe ve Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yeqûlu îrqah. Pêxemberê Xwedê goto bide laşê milil mesela yanî hilkişî jûr ew e direnî biheş ku çamûk çi guhê darekê bi çi guhê darekê am sîlmekê li haw keve welî yanî jûr vehere. Qale fereqel gulamu hetta weda'a qedemeyhi ala sedri Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem welî hilkişab vücuda pêxemberê Xwedê re welî pepkê xwe welî danî ser heta hat ser sigê pêxemberê Xwedê ji ser lingê wî welî pêxemberê xwe destê re girt wê heç ku mû dorkêl bide dorkêlil welî pepkê xwe avêtin avêtin heta hat ser singê pêxemberê Xwedê. Thumma qala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme vêca pêxemberê Xwedê hûlî got îftah fake thumma qabbelehu got devê xwe jê veke. Devê xwe veke pêxemberê Xwedê maçik lê da. Welî pêxemberê Xwedê maçik li rûyê Hesen ve ya Huseyn da. Yanî danî lingê wî danî ser lingê xwe welî got bide vücuda min welî hêdî hêdî heta hat ser lingê wî ket ser lingê pêxemberê Xwedê destê wî li destê pêxemberê Xwedê da her du destê wî vêca got Rabî welî maçê kir, maç neviyê xwe da. Vêca hûlî got, Thumma qale Allahumma ehibbehu fe innî uhibbuhu. Ya Rabbî te hez vî bike û ez gel hezî dikim. Hez neviyê xwe, neviyê wî ye. Toronê wî ye. Belê. Hadîsa 250. An Cerîr radiyallahu anhu qale ma ra'ani Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme munzu eslemtu illa tebesseme fi vechî. Ji Cerîr hatiye rîwayetkirin dibêje, Ji dema em misilman bîm heta nuh, heta ku Pêxemberê Xwedê wefat kirî, min Pêxemberê Xwedê en nedît me tebessum nekirî, îlla tebesseme fî wechî, inciq enî ez çiqa ez dîtîm rûya min re beşişiye, tebessum, tebessum min re kiriye, min re beşişiye. Pêxemberê Xwedê însanek mutebessim bî, ne rûytirş bî, ne rûy ne rûytehl bî. Ve qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Yedxulu min hazel babi raculun min xeyrî zî yemenin ala wechî meshetun meleke fedexele Cerîr. Ha, vêca dewama vê hedîsê Pêxemberê Xwedê rojkê rûniştibî kol mescidê de kol malekê de rûniştibî hûlî got, Yedxulu min hazel babi raculun min xeyrî zî yemen. Yanî ji vî deriyê hero gavek de gavek de bêhinik de zelamkê were hindir û were mal va ji ehlê qençtirê ji qençtirê ehlê Yemenê li ser rûyê wî meshek ya melayîketa heye. Yanî mesha melayîketa heye mesh mena destdan e. Hemîzkirin e. Dest destdana melayîketa ser rûyê wî ye. Yanî rûyê wî welî mubarek e, welî speh ye. Hingê me nêrî fedexele Cerîr, hingê me nêrî Cerîr hat malva. Sehabî we dibîj me nêrî Cerîr hat malva. Dê dê em ji wê fêhm dikî behsa methê Cerîr dike. Ew Cerîrê gava de hedîs neqil kirî. Hedîsa 251. An Aîşete radiyallahu anha qalet, Ma raeytu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme dahiken qattu qattu hetta era minhu lehewatihi. Me, diya me Aîşe dibêje Xwedê jê razî be, min Pêxemberê Xwedê nedît, ti ca min nedît welî kenî heta devê wî yanî hundir wê devê wî bixweyî, heta dev û dev û demaxê wî bixweyî, min nedît welî kenî. Înnema kane yetebessemu sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember inciq tebessum dikir, inciq dibeşişî. Welî kenê wel devê wî jey vebe û heta xel devê wî novo devê wî bibînin, min ti co nedît pêxemberê xwe di welî kenî. Qalet, dîsa dibêje diya me Aîşe, Ve kane îza raa geymen ew rîhen urîfe fî wechîhî. Wextê ku ewrik, ewrik welî reş ezmana didît yan jî welî ba dibarî, welî bayî firtûney, welî firtûne dibarî, ba dibarî, ev di rûyê wî re dixweyaha. Yanî ev yanî ditirsa Pêxemberê Xwedê dimanî me hin qewmên ji beriya Îslamê, ji beriya dînê Muhammed Qewm bi ewra û an bi bayê çûne helakê. Çûne helakê feqalet. Go me go min got, Ya Resûlê Xwedê, ya Resûlallah, înnen nase îza ra'ew el-geyme ferîhû. Însan wextê ku ewra dibînin, wextê ewr xaseten Erebistanê baran kêm tê, xel wextê ewra dibînin keyfa we tê tê, recae en yekûne fîhîl meter. Belkî baran nav re hebe, belkî baranê bîne ew ewr, keyfa we tê tê, muferreh dibin, mesrûr dibin, we erake îza reeytehu urîfet fî wechîkel kerahetu, ez te dibînim wextê ku tu ewra dibînî, yanî welî mehzûnîke, welî huznik rûyê te de eşkere dibe, rûyê te de dixweyî, yanî tu welî tu weheş ku tu xûfê dikî, tu ditirsî. Feqale ya Aîşetu ma ma yuemminnî en yekûne fîhî ezab, ezabu qewmin uzzibe qewmun birrîh. Yanî ya Aîşe ez ez çi ewleh bime, ez ê ji kû de ewleh bime ku ezabek nav ya ewrê de nebe. Yanî ew ezabek nebe. Belkî ezabek nav di Xwedê, ezab ser me dare ki ji Xwedê ditirsî pêxemberê Xwedê, Uzzibe qewmun birrîh, hin qewm ji beriya me boyê çûne helakê. Weqed raa qewmu qewmu weqed raa qewmun el-ezabe feqalû hin hin qewm ew qewmê ji beriya me ezab dîtibîn mesela ewr dîtibîn ba dîtibîn qalû hada aridun mumtiruna Ev ewr e, yê bê baranê ser me de rêke, halo ew e, ew ewr hat agir ser we de barand. Vêca Pêxemberê Xwedê malîma Înne înnema yexşallahe min îbadihil ulema inceq alim bi heqî yanî heqîqeten tam ji Xwedê bitirsîn. Pêxemberê Xwedê jî alim e, yanî derheqê Xwedê de yanî ji hemî kesê pêtir ariftir bî, alimtir bî. Babu Dahikî. Ev bêşa ken e. Ka mû bikene çawa ne? Dînê Îslamê de ken çi ye, çawa ne? Hukmê wê çi ye? Hedîsa 251ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Eqille dehike, fe inne kesrete dehikî tumîtul qelbe. Kêm bikene, zêde nekene, çimku kenê zêde qelbî dimirîne. Yanî qelb qelbî sewqî xefletê dike, însanî xafil dike, qelbê însana dimirîne, ew hesasiyeta manewî ya qelbê însana Ji holê radike, ji holê radike. Yanî zêde nekene. Ew kere wele her wextê qehqeha kenê wo, yanî ew ne gelê tiştik munasib e li dînê me de. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî be hate neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê holî gotiye, La tukthiru dehike, Gelek zêde nekenin, fe inne kethrete dehiki tumitul qelbe, Çimku kenê zêde Qelbî dimirîne. Diminêrin her hemû bije mana her du hedîso yek e. Yek bije eqîlle dehîke yanî yek kelîme yek kelîme tê guherîn hedîs dîsa tê neqilkirin. Yanî Îmam Buxarî efqa hesas e yanî derheqê hedîso de. Towa îhmal nake. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, Xerecen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, hedîsa 254ê, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, dibêje, Pêxemberê Xwedê derket ela rehtin min eshabihî yedhekûne ve yetehaddesûne, ser grûbik, ser çendikek ji sehabiyê xwe de çû, Çû derkê nêrî çend sehabiyê wî kumikê sehabî û redê kum bîn, yanî grûbek sehabiyê û redê kum bîn û dikenine navbeyna xwe de û diştexilin û dikenine. Feqale, Wellezî nefsî biyedihî lew te'lemûne ma e'lemû ledahiktum qelîlen we lebekeytum kesîran. Ev wî kim ew e ku canê min li destê wî de, ku Rebbil Alemîn e. Ev Rebbil Alemîn ke ew e ku canê min li destê wî de, rihê min li destê wî de. Eger ewên ku ez zanim hewe bizanbiya, ew tiştê ku ez zanim derheqê hesabê, qiyametê, qebrê, mehşerê, cinnetê, cehennemê, ew tiştê ez zanim hewe bizanbiya, ledehiktum qelîlen we lebekeytum kesîran, hûn ê kêm bikeniyayî û zêde bigiriyayî. Thumma ensarafa we ebkel qewme, Pêxemberê Xwedê çû destgirî kirin. Sahabeyên Pêxemberê Xwedê hû got, destgirî kirin, girîn. We ewhallahu azze we celle îleyhî, Xwedê wehy rêkir ji Pêxemberê Xwedê re got, Ya Muhammed lîme tuqennîtu îbadî, Ya Muhammed te çira hûviya umîda ebdên min ji min birîn? Te got, yanî te ew gelê tirsandin, zêde tirsandin, te hûviya weş rehma min birî. Feraca'a n-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Pêxemberê Xwedê hot dîsa fitilê hot cem wa û hûlî got, Ebşîrû we seddîdû we qarîbû, Mizgînî ji hewe re, yanî keyfxweş bine, keyfxweş bine, çimku cinet jî heye, rehma Xwedê jî pir e, Efû û kerema, mexfîreta Xwedê jî pir e. Welhaç gonî ebşîrû, yanî keyfa hewe bila bê, mizgînî ji hewe re we seddîdû, îstiqamet herin, zêde neçin, yanî îfrat û xweş îfrat û tefrîdê vedin, ser rêya rast bine, we qarîbû, mu'tedil bin, dengelî bin, mu'tedil bin. Rîska navçî bigirine, yanî ne ewqo zêde bikenin û ne ewqo hûlî negirin jî yanî yanî umîdê ji rehma Xwedê jî bibine. Babu îza eqbele eqbele cemî'en we îza edbere edbere cemî'en derheqê ev bêşa he derheqê wê meseleye de ku Pêxemberê Xwedê wextê berê xwe bi do yekê ne ku rûyê xwe difitilando balê va, rûyê xwe tenê nexê bedena xwe hem wicûda xwe tam lê difitilya. Çimku welê berê xwe lê fitile ew yanî elametê yanî qîmet neditê. Wextê ku wextê berê yekê re bipeyivya an jî binêriya cemî'ê bedena xwe yanî wergerando balê va. Wextê ku rû Îza eqbele eqbele cemî'an we îza edbera edbera cemî'an wextê ku pişta xwe bidayê tam pişta xwe didayê. Yanî welî ne ku yanî rûyê xwe hûrî li çêtira na. Derheqê vê vê bêş vê mej vê mijarê de hedîsa 255ê An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ennehu rubbema haddese anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme feyekulu haddesenîhi ehdebe şefreyni ebyadal keşheyni iza eqbele eqbele cemî'an ve iza edbere edbere cemî'an lem tera eynun mislehu ve len terahu. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin. Wextê ku hin carna wextê ku hedîs ji pêxemberê Xwedê neqil dikir, yanî hedîsên pêxemberê Xwedê neqil dikir bar insana va, hûrî digota zatê ku welê ev hedîs, ev ştexaliya he, ev peyva he ji min re gotiye, ehdebe şufreynî, yanî muşkûlê çevê wî geş bîn, muşkûl, ev muşkûlê çevê wî geş bîn. Ebyad al keşheynî rûyê wî, hinarkê rûyê wî, rûyê wî spî bî. Îza eqbele, eqbele cemî'en. Wextê ku berê xwe da insana, tam dida insana. Tam li we difitiliya. We îza edbere, edbere cemî'en. Wextê ku pişta xwe bida we, tam pişta xwe da we. Werî navçî, nêvî, berê xwe nada insana. Lem tera eynun mislehu we len terahu. Çava yên wek wî nedîtine û qet jî nabînin. Yanî însanê welî spehî, welî mubarek, welî bi edeb, welî bi hurmet ti kesê yanî çava yên welî nedîtine û ti ca jî nabînin. Babu el musteşaru mu'temenun derheqê wê meseleye de ku yanî ev bêşahe derheqê wê mijarê mijarê de ku musteşar Emîn, lazim e emîn be. Musteşar emîn e. Musteşar çi ye? Kî ye? Ew ê ku mo pirsa xwe diditê. Mo pirsa xwe diditê. Mo bêje, Gelo tu li heqê vê meselê de çi dibêjî? Mo fikra wî dipirse. Jê re dibêjin el-musteşar. Yanî tê musteşarê amira hene, musteşarê reîsa hene filan. Ha, musteşar mu'temen e. Yanî zelamê, lazim e li zelamê ewlehiyê be û xiyanetê neke. Çi zanbe Wê bêj, wê ji te re bêj yanî. Ti tiştê ji te ne veşêre, çi bo te pirs jê kir, te pirsa xwe dayê, lazim e rêya qencê çi qeder taqeta zanîna xwe rêya qencê çi be, wê ji te re bêje. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, hedîsa 256ê, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qalen Nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê hûrî gote, gotiye li Ebîl Heythem, Ji Ebû Heysem pirsî, Hel leke xadîmûn, xizmetkarîkê te heye? Yanî kesik heye xizmeta te bike, li destê te de bitawî, şuxlê te bike, ohrî te bike, ohrî te bike, orîkariya te bike? Qale la, got nexêr. Qale fe îza etana sebyun fe'tîna, wextê ku Hêsîr, hêsîrê ji dervo pêxember çon herbê, malûme wî zemanê hêsîr hebîn, kûle hebîn, wextê ew ho neş me ra fe'tîna were were cem, ez ê xizmetçîkê bidim te. Malûme ew dînê îslamê de dîsa dînê îslamê dîsa bi merhamet e. Mesela çi dikiran weke kafira serê wa kûla nexe serê wa hêsîra jê bikira ev muwafeqe muwafeqe însaniyetê ye? Na. Hemî bêhistan bêxistan kamp kampa da kampên hêsîra û vê carî xwarin neda wa û barê wa mesela kuç ba da mişkilandin û şuxulê giran ba bidan kirin vê ca hemî rex hev weke kampkê weke hêsîra ev jî ne muwafeqe edaletê bî. Hemî berdana û gotin hûn serbest bî, serbest bî. Ev jî ne muwafiqê mesleheta dînê îslamê bî. Çimkî ewa hûr hêsîrê me nayê, ewa hêsîrê me bernadan. Dikuştan, dikiran yanî gemiya da dikiran tayfa yanî mecref bo dan kirin, barên giran bo dan kirin, dikuştan, telef dikirin. Vêca me nika em hêsîrê we hemiya fitilînî bal we va. Çimku hingê quwet inî quweta me yê wan de bibî ew ê quweta wê zêde bibî ya ev jî ne caiz bî. Çi dikira dînê îslamê bila fikîran ser aîlên ser ser malên misilmanan. Got wan hojî hebin barê wa zêde giran nekin hûn çi bixwî din wa jî hûn çi wergirî din wa jî wa li wa wergirin welî. Yanî mana hêsîr û kûletiye hûrî ye. Yanî ne ku Yanî zada serkaniya kûletiyê herb e. Ji herb e. Wextê însaniyetê, cemîya însaniyetê ev ji halê rakir, îslamê jî zaten ji sêrî ve yanî. Taraftarê vê vê eyşê bî. Yanî ev ji holê rabe. Ev meseleyê dûrdirîj e. Feutiye Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme bi re'seynî leyse me'huma thalithun. Di hêsîr, di kûleh onîn ji hat ji pêxemberê Xwedê re yê nesisê, di du tenê. Fe'etehu Ebul Heythem. Ebu Heythem, ew ê ku pêxemberê Xwedê gotî hingê were cem e, çû cem nik pêxemberê Xwedê, qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ixter minhuma. Yekê ji xwe re bijêre, bibe bila Tu yanî şuxlê te bike, holîkoriya te bike nav mala te de. Qale ya Resûlallah ixter lî. Got ya Resûlê Xwedê tu ji min re bijêre. Tu ji min re bijêre te tu bêje ka ez kîşkê bime. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme innel musteşare mu'temenun. Madem ku te pirsa xwe da me, te pirsa xwe da bi me, Te pirsa xwe da me, lazim e kî jî çêtir be ez ji te re wî bîjime. Çimku musteşar mu'temen e. Kesê ku min pirsa xwe dide tê lazim e emîn be, çi çi baş bizanbe wê ji me re bîje. Xuz hada, vî hev bibe. Fe înnî re'eytuhu yusallî, min dît nimêj dikir. Yanî demekî misilman bûye, min dît nimêj dikir. Westewsî bîhî xeyren, lê belê ez tewsiya qencê li te dikim derheqê wî de, jê re gelek baş be. Feqalet imraetuhu, vêca jina Ebûl Heysem dibêje, jina Ebû Heysem dibêje, Ma ente bibaligin ma qale fîhî nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme îlla en tu'tiqehu. Pêxemberê Xwedê got, Ez tewsiya qencê li te dikim derheqê wî de. Vêca jina wî dibêje, Wellahî tu vê tewsiya pêxemberê Xwedê naynî cih, ne ku ne tu wî azad bikî, vî ebdê azad bike. Divê tu azad bikî, hurriyeta wî bixî destê wî de, hingê te tewsiya Pêxemberê Xwedê pey aniye. Înca tu vê bikî tewsiya Pêxemberê Xwedê pey tînî. Qale vêca ewî got, himberî vê ji tewaliya jina xwe, Fehuwe etîqûn, ew azad e. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Innallahe lem yeb'eth nebiyyen. Pêxemberê Xwedê vêca got, Rebbil Alemîn, ti pêxember rênekirine, wela xelîfeten, ti xelîfe jî, ti reîsên dewletê jî, serokên dewletê jî rênekirine, yanî te'yîn nekirine, ew meqam nekirine nesîbê wan, îlla welehu bîtanetanî, inciq di sirdaş, di yanî Ew ên ku xwe din dûrê, yanî xwe din dûrê jê re çêkirine, Bîtanetun te'muruhu bilme'rûfî we tenhahu anil munker, Yekî ji wa tewsiya qencê lî dike, wî reîsê dike, li wî pêxemberê dike û men'a wî ji neqencê dike, bijî vê neke, rêya rast ma li pêxember jî be, lazim e Dîsa pirsa xwe carna di sehabiyê xwe û di tabi'ên xwe, di ehlê ummeta xwe lazim e ew jî rêya rêya qenc ku çi dibin wê nîşa pêxemberê xwe bikin û an jî mesela reîsê dewletekê lazim e yên wezîrên wî, alîkarên wî, yardimçiyên wî lazim e rêya rast nîşa wî bikin. Vêca hindi jî hene we bîtaneten la te'luhu xebalen xweş neqencê wî venadin. Xwe divên wî şaş bikin, divên wî ji rê bêxin. Wela yuqa bîtanetu sûî we men yuqa bîtanete sûî feqed wuqiya. Kesê ku hefza wî ji va însanê hûlê hatî kirin ew xilas bûye. Yanî ew yanî ew necat dîtiye, xilasî ew kaye xilasiyê. Yanî pêxemberê Xwedê bijî hoş însanê hûlê hebin. Hûn mesela pêxember jî be an jî reîsê dewletkê be, miheqeq însanê qenc jî xwe din dûrê û yên neqenc jî xwe din dûrê. Yên rêya rast jî nîşe bikin hene, yên rêya xwehr jî nîşe bikin hene. Vêca xweş heçî hefzo hefzo xwe kirî ji yên neqenc, pey ştexaliya tewsiya yê qenc çûyî ew xilas bûye. Yê di çûye yê di însanê di biçe helakê. Babul Meşûretî, derheqê şêwirandinê de, şêwirandin yanî mû pirsa xwe bide yekê meşweret, derheqê meşweretê de mû pirsa xwe mû li yekê bişêwire, meşweretê pê re bike, mişewrê pê re bike. Derheqê vê mijarê de hedîsa 257ê, An Amr ibn Dînar qale, Qera Ibnu Ebbas radiyallahu anhuma, ji Emrê kurê Dînar hatiye neqilkirin, dibêje, Îbn Ebbas ev ayeta xwe xwend, Qera Ibnu Ebbas radiyallahu anhuma, Weşawirhum fil emr. Ev ayeta Quranê Weşawirhum fil emr, kelîma ba'dê weke tefsîrekê kelîma ba'dê lê zêde kir û yanî hûrî got, Weşawirhum fî ba'dil emr. Yanî pirsa xwe hin hin îşa da pirsa xwe bide. sehabiyên xwe. Ne li hemî îşa de. Yanî ew xaseten ew îşên eleqo û civakê peyva heyî. Yanî eleqo mesela tê te reîsê dewletê yî, te derheqê civatê de qerarkê bidî, lazim e te pirsa xwe bidî wa. Yanî bijin kamuoyu divê te yanî fikra fikra umûmî, fikra gel divê fikra gel divê te bi te bizanbî te qina te kura mesleheta feyda wa qirarkê bidî. We şawirhum fil emr neku neku li hemî mesela de îşên xas xusûsî hene peyamberê Xwedê ne hewce mesela mişawirê bo re mişewrê bo re bike lê belê hin tişt hene bîlxassa ew tiştê ku Eleqa wê tiştê bi wa peyva heyî lazim e bi wê meselê de pirsa xwe bide gelê xwe, pirsa xwe bide sehabiyên xwe, ehlê xwe. Ev ji ev ji me re jî mînak e. Yanî em jî meselena de pirsê pirsa pirsê dî yên zana, yên emîn, yên dilovan derheqê me de em pirsa xwe bidî bi wa dî bi wa. Belê hedîsa 258 An el-Hesen qale Wallahi mesteşare qewmun qattu illa hudu li afdale ma bi hadretihim thumme tela Ji Hesen, Hesenê Basrî hatiye Hesenê Basrî hatiye neqilkirin ku Hesenê Basrî dibêje Wallahi Eger hin eger însan îstişare bikin, mişewretê bikin, bişêwirin, pirsa xwe bidin yên zana, ew yanî ew miheqeq yê rêya rast bibînin. Yanî miheqeq şaş nabe. Mesela em bêjin eyneyek hebe, wextê te lî nêriye tê rûyê xwe bibînî. Wextê vêca du eyne bin tê tê hem rûyê xwe hem pişta serê xwe, patka xwe bibînî. Yanî her aqil weke eynekê ye. Em bêjin çar eyne bin tê çar terefê serê xwe bibînî. Yanî mesele jî weke weke vê ne. Yanî her aqilke weke eynekê ye. Vêca mû pirsa xwe mû li eynekê re binêre, mû nê cihetkê bibîne. Ti li eyna dirê binêrî tê cihetê di bibînî. Eyna de heb her eynekê cihetikê meselê, olikê meselê şanî ma dide. Vêca ti mesela ti pirsa xwe bidî deh aqila, deh mirovê aqilmend, aqil aqil tê hingê rêya xwe miheqeq rast bikî, ti şaş nabî. Îlla hûdû li efdalî ma bi hedretihim ku çi mesele li pêşiya we be ku baştirê wê meselê, baştirê helkirina wê meselê çi be, miheqeq yê wê rêyê bibînin. Thumme tela piştî ev tişta walî hegot, Hesenê Basrî ev ayeta hewa Quranê xwend, Ve emruhum şûra beynehum. Mes Melîm ev ayeta he methê sehabiyat kir, methê eshabat kir. Dibêje, Îş û karê wa navbeyna wa de mişewretê bîn. Ewa mişewret hereket dikin, hevdi dişewirîn, pirsa xwe didan hevûde, yên zana vêca yanî pirsa xwe didan yên zana û ew jî derheqê we de emîn, derheqê hev de emîn bîn û xêrxwaz bîn welî. Belê. Xwişk û birayê delal bila li vê de bisekine. Em gihayî hedîsa 259ê. Vîdyo me dirîj bî. Xwedê hezkî heta dersa me ya de bimîne xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.